Hosteyajina yekema bajari Amedê Sinem Acaye. Sinem Khan bajari Amedê li taga bajari nû şirinî çêdike û difroşe welatiyan. Jina Kurd ewlî li gel zilamê xwe dest bi paqijiya dikanî dike, duvre bi çûyna hatinê hînî çêkirina şiriniya glover dibe. Duvre jî dikanekî şirinî vedike. Hosteya şiriniyê amaje dike ku jin jî dikarin karê zilama bikin û perê xwe qezenç bikin. Dest bi vê karê kiriye. Hoste dibêje di bajarê Amedê hosteyên şiriniya bi navê şiriniya glover an jî bi navê şiriniya serkolanê bes zilam bûn. Lê niha êdin hosteyeka jin jî heye. Zilamê mi ev îşa dikir. Ez jî düşüncem, ez jî elimim, vî îşê hez dikirim. Dikan mı dikan vekir şey rani de proşum bir şey hazırım. Hosteyajın dibeje de despeki de müşteri de mavi ditine matmaymane henek rehne lekrine henek şi pesnavedane le ev dibeje kare hoş dildike u banglajinin malın u bikare kire mujulnabındike ku bila dest bi dikandarî bikin û perê xwe bi xwe bi dest bixin. Zarokên xwe xwedî bikin. Ez dixwazim jin hemû bişixulin, karê xwe bikin, perê xwe qezenç bikin, zarokên xwe xwedî bikin. Hosteya jin a şîrînî 34 saliye û dayîka zarokekê ye. Jina Amedê her roj di dikanê xwe de hevîrên şêraniyê distirê, duvre wê hevîrê di navarûnê sor de diqelîne û li dezgeha xwe a li ser kolanê difroşe. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.